Hustixwarê me û mîna ez di nav pêlên ar Penaberin ji setema neyarên kedxwar Wêran kirin, şewitandin tev gund û bajar Bê buharim ku dinalim rewşa min dijwar Bi bawerî bilbilê min dibêjin cîhan Têne kuştin, talan dibin ji serê salan Ji ezmana nehatine bo çi ev ferman Li dîrokê çîroka Kurd birîna jiyan. Ser serê me bûn xwedî dar paşverû gemar Mirovaytî ew jê dûr in wek hirç û keftar Mafê jiyan bo merovan avêtne sêdar Xwesteka wan em li jînê nebin xwedî war. Pêwist e weka vê şevbûyerîkê ku niha îşev çêbûyî zêde bibin. Kesatiyê weka Lawkê Hacî û xeynî mîna jî nexasma yê ku afirênerê de di warê afirandinê de kar dikin, nêzîkî hestê miletê xwe bin, nêzîkî guhdar û guhdaniya wa bin da ku car dîtirê werine guncawkirin di nav vê afirandina wana de. Ew jî nemêne bêpar ji wê bîr û hizr û bîrê wan helbestvana, wan afirêneran, wan nivîskaran. Wek lawikê Hacî bi feqîrtî, bi gelek zehmetî pirtûkên xwe na çap dikir, dixwest nav xelkê xwe de êş û azarê miletê xwe dixwast derxê yanî. Kesek nizanîbû ew pirtûkana çawa tê çapkirin lê. Wellahî bi rastî cihê rêz û îhtiramê bî û şevka gelek xweş bî ser me de hat û şevbuhêrkeka bi rastî em pê gelek keyfxweş bîn û Destpêkê spasî bo lawkê Hacî dikin ku ev zehmetê kêşandî li vê derkê hazir bûy û gelek helbestvanê me li vê dê hazir bûn û wekî we dît hunermendêt me yên kampî jî li vê dê hazir bûyn em çavê di wan maç dikin bi rastî hemî cihê rêz û îhtiramî ne. Şevbihêrkeka gelek xweş me borand û em hîvî ne her fitre û fitre dem û dem ku şevka holê bi ser me de werê. Îro li senterê Koraw li kempa Darşikran. Bi rastî cihê dilxweşiya me bû. Him mirov pê xemgîn jî dibe him jî cihê dilxweşiyê ye ku di nava miletê xwe de bû. Û me danûstandineke di warê helbestê de hindek helbest me ji wan re xwendin ji pirtûka min ya domahiyê ku bi navê Zewraq û Xelecatên Weleyl derketiye. Îro ez mêvan bûm li cem wan. Hejmareke baş ya diyar e jî û nego birader me yê têgihiştîne guhdana wan û hezkirina wan ji bo meselê rewşenbîrî çi hozan be çi romannivîs be kêfa wan jê tê. Senterê Koraw camêra em daxwaz kirin û spasiya min ji bo wan heye wekû kargêrî wekû rêveberê wan ku ev derîvahan îro dan me û me karîbû dan û standineke jî digel miletê xwe bikirana û bi helbestê xwe hozanê xwe Hindek êş û azar em bidin xuyanêkirin. Li'uşqukî Li'uşqukî eşeqtul uşqa Me'şûqete uşqel aşiqîn Pir derbas bûn ji bistanê bi dûman Di dil vekirin sebrê min Yenbelicu min eyneyki Yenbelicu min eyneyki enîne cirahin Mindu uhûdin we sinîn Dîn û dîlên wan sîmayên ser lêvên te yê germijîn. Fî buhûra hewakî Fî buhûra hewakî tetelebel enfasu Aleykî bi me'şeren nasikîn Bihişt û jiyan xwe nagihînin sêng û bera Padîşaha can û jîn. Behaa nûril wecneteynî Behaa nûril wecneteynî eş-şems wel-qemer wen-nucûme leha xaşi'în. Ta bi Yezdan bê hêvî ye, ji dermanên dag û dil pê bikewî. Hametun, Hametun fî wesfiha acizun hetta el-xaliq el-mu'în. Ibadullah la îtab en kuntu min ibadiha s-salihîn.